Cudî dema te xweş be. Civînek berfireh ez bawerim li hola Zana ya bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Kî tê de hazir e, çi kesayetê ku tê de hazir em dixwazin nas bikin ji te. Her wiha mijarê ku bêne nîqaşkirin çi ne, biryar kengî bi dawî bibe, agahiyên berfirehtir di derbarê vê civîna hanê de ji me û temaşevanan re parve bik. Dema te jî xweş be Aras. Ji xwe Rêber Apo di 27 Sibatê de bangek kir, ew jî banga aştî û civaka demokratîk. Helbet piştî wê jî gelek name jî şandin ku di nav de axaftinên herî ey nav axaftinên Rêber Apo yê girîng de jî ku hemû axaftinên wî girîng in jî girîngî hatibû dayîn û behsa komînan hatibû kirin. Ji ber wê çaxê ji wê demê ve heta niha xebatek ji bo komînan hatiye destpêkirin. Ev ji bilî ku roja şemiyê ji bo endam endam û rêveberên Rêveberiya Xweser bûye rojek taybet roja komînan. Îcar civînên komînan tên lidarxistin. Niha em dizanin yanî li bajarê Qamişlo derdora 84 komînên taxan hene. Heft meclis di bajar de hene. Ji ber vê yekê weke pêngaveke hatiye destpêkirin ku li van heft meclisan her carê li meclisekê civînên berfereh yên mezin ji taxê re tê çêkirin. Beriya demekê ji xwe me ev mijar dabû. Îro jî meclis û komîna taxa Kurnîş ya bajarê Qamişlo civîna xwe li dar dixe. Ji ber hejmar gelekî mezin niha weke wê jî li pey me dîbinin hejmareke mezin hazir bûye. Ji ber vê yekê civîna xwe li hola Zana ya bajarê Qamişlo li dar dixin. Ji xwe ev dibe amadekarî ji demên pêş ku konferanseke giştî ji komînan re were çêkirin. Dîsa ji bo avakirin û ji nû ve birêxistinkirina komînan watedayîn û girîngiya wê vegera cewherê wê yê rast Ji bo wê ev civîn tên lidarxistin. Ji xwe kesên ku van civînan de hazir dibin jî ji pêkhateyên Kurd in jî, Ereb in jî, Suryan in jî hemû jî cihê xwe di nav digirin. Çi kesê ku taxê de dijîn beşdarî van civînan dibin. Destpêkê ji xwe rewşa siyasî hate nirxandin. Piştre rewşa komînan û komînên heyî. Niha jî derfet hatiye dayîn hevala me jî wine ser, hevala me Kêmîrevan. Kesên li vê derê beşdar niha ew nerînên xwe derbarê mijarê de tînin ziman. Heger kêmanî hebin, heger pişniyarên wan hebin. Ez niha dixwazim ji Yehya Silêman bipirsim ku bi xwe jî yek ji rêveberên Komîteya Perwerdê di komîna xwe ango di meclîsa xwe de, di meclîsa PYD'ê de dixwazim ji wî bipirsim. Kerem ke vir mamoste, dema te xweş be. Destpêkê bi xêrhatina Televîzyona Ronahî TV dikim. Bi rastî ev civîna me civînek giring e. Ji ber Civînan bi taybet vê demê de li dar. Ji ber rewşa siyasî îro gemtiyê derbas dibin û komînatê me bi rastî em dixwazin milet zanibe rewşa siyasî îro di Rojhilat û Bakurê Sûriya di çi rewşê derbas dibe. Ji ber gelek tişt û wek dibê şerê taybetî tê meşandin Ino wê şer çêbibe û ino qesedê nemîne û ino sîlah bê danîn û em ê eşaira rakin. Evana giş pir in. Wek dibêjin herba xasê ev destê dewleta Tirk tê de heye. Em dixwazin miletê me zanibe giringiya komîna çi ye û rewşa siyasî çi ye. Ji ber komîn esas e. Wek serok gotî ino komîn bingeha civak e. Demokratîk e. Heger me komînê xwe serrast kirin, me komînê xwe ava kirin û me ehemiyet wek dibêjin me da komînatê xwe û her kes di hundirê civakê de endamê vê komînê ne. Komîn esas e. Ji ber kesê îro di kar dikin di îdara zatiyê de giş endamê vê komînê ne. Heger komînê xwe em serrast bikin, û em xweşik komîna xwe nas bikin, bi rastî em ê pêş kevin. Ji ber mecalisê me îro gelek şaşitî hebûn, ana em dixwazin di vê civînê de bê nîqaşkirin û dema pêş de em çi bikin, komîna em çawa serrast bikin, mecalisê xwe çawa serrast bikin. Ji ber daîmen em dixwazin mecalisê me û komînatê me pêş keve, ne paş keve ji ber çi milet ji heme alî, aliyê aborî de, ji aliyê wek dibêje karê xedemî, karê îro tendirustî heme tişt yanî ji komîna tê xwestin û em bi hêvî ne hevserokê min ê komîna û mecalisê me jî bi karê xwe bi erka xwe rabin her yek karê xwe nas bike bê komîn çi ye heta milet jî gerek Wexta tê ki komînê gerek komîna xwe nas bike, komîn ji bo çi ye, ev komîn xidmetê dike ji bo vî gelî. Gava ki milet. Milet didin naskirin. Niha ji bilî vê civînê wan. derbasî nava taxan dibin komîn çi ye û çawa ye, çi karî dike? Yanî bi rastî ana yanî wek dibêjim ez serokê komînê jî min, komîna Şehîd Xerzan. Yanî gelek pirsgirêk me re derbas dibin, milet tên heya niha komînê xwe nas nakin. Kengî nas dikin wexta meselen mazot ji wan lazim be, gaz lazim be, qaxetek wezîfa ji wan lazim be wê çaxê tê dibê ka komîn kîjan e. Ne komîn ewlo ye gerek. Daimen bê komîna xwe ka çi lazim e, çi wacîbat hene, çi kar hebin, karê tenzîmî di aliyê merasîma de, di aliyê şehîda de gerek e milet daimen li tenişta komîna xwe bisekinin. Ji ber komîn îro hemû xidmetê ji wê harê re dike. Ji aliyê paqijkirinê, ji aliyê xedemî, ji aliyê hemû tiştî de komîn bingeh e. Heke komîn tune ba bi rastî wê karê milet pir zehmet baya. Dixwazim dawiyê de tu bêjî hêviya te ji bo xelkê çi ji bo naskirina komînan di heman demê de hevserokên komînan gerek çawa derbasî nav xelkê bibin û bidin naskirin. Hêviya me civînên heme civîn çêbibin di hundirê komînata de wek dibêje hermeh. Her meh carkê civîn ji komîna çêbibe û gişt têd hazir bibin û nîqaşat têd çêbibin û milet ka bê bê yanî êşa wî çi ye. Heke neyên komîna xwe û êşa xwe çik nekin şaşîtiyekê çêdibin û daxwaziya milet jî gerek di hundirê komîna de hel bibe. Civîn çêbibin û civîn jî rabin mecalisa û mecalis jî rakin cîhatê wek dibêje êge bi vî karî rabin. Spas. Ser çavê min. Elo selam. Belê a rast ji xwe yanî em her kes dizanin sîstemên dewletan ji dewletê dest pê dikin û herî dawî girîngî didin civakê yan civakê weke beşekî ji wê devera ku lê dibînin. Lê sîstema rêveberiya xweser de berûve ji vê yekê ye. Ji komînan dest pê dike û ber bi jor ve dare. Ev jî ku paradîgmaya Rêber Apo ya projeya Netewa Demokratîk ku pêşkêş kiriye ku ev çend sal in ku li ser tê meşandin. Îro dixwazin sîstema xwe ji komînan de ava bikin, bingehê komîna xurt bikin û ber bi jor ve biçin. Bi vî awayî ew van civînan li dar dixin da ku serrastkirinekê ji nû ve di komînan de çêbikin. Komîteyên wê yên çalak ku berê hebûn tenduristî, komîteyên perwerdê, komîteyên silhê, gelek komîteyên komînan hene. Ew dixwazin ji nû ve vê yekê aktîf bikin, çalak bikin. bi xelkê bidin naskirin û bi vî awayî ew civînan li dar. Yanî mirov dikare bije heft meclis hene niha ji nêzî çar meclisan re civîn hatine çêkirin û meclisên din jî demên pêş de wê civînên wan werin çêkirin û bidin naskirin vê mijarê. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî em spasiya te dikin got û mêvan bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bûn û ev mijara han bawayekî berfirehtir ji me re ragihand.